Bi pirbûna dengê bomba û guleyan, herwiha berdewamiya rewşa xerab ya ku Sûrî tê de derbas dibe, gelek bandor li ser welatiyan kir û herwiha bandorek derûnî li ser zarokan dike. Ev rewşa ku leystika zarokan ya herî xweş kirî li ber dengê guleyan û kiryarên zaroka ji zaroktiyê didize. Gelo ta çi radeyî bandora şer û pevçûnê li ser zarokan heye û ta çi radeyî zarok vê rewşa xerab di nav leystikên xwe de bi kar tînin? Gelo çi pêwîst e da ku em zarokan dûrî geşa nearamiyê bikin? Xwedê min jî zarokê min di doyê kiçik hene. Gelek cara ez mulaheze dikim wextê dileyîzin çi bikeve ber destê wan wê ev dermancam ne ez DAIŞ im ez ê te bikujim ez esker im xwe veşêre ez wî dibim sûkê elaba bê dermance. Gerek ehil jî biçikî muraava tişta bikin pêş zaroka ve hom tecennub bike yanî va ehadîsa veke bes yanî mişkile tu çî tu kû dê îzaa televîzyon mal civat hemî behsa ewdayê Sûrî û ewdayê DAIŞ in û ewdayê kuştinên ev ê xortê tên girtin û tibkînek misal birayê min were girtin cewê malê hemî bî nefsî û girî û ewdî ev zarok gelekî diesirin pê yanî musteqbelen ev zarokê hinên mezin bin tesîrê ser silûkiyatê wa û şexsiya wa bike. Gelekî tesîra herbê ser zaroka heye. Zarok tirsin, zarok weke xitiyara li wan hatiye, nefsiya wan ne mirtah in. Hingî sûretê televîzyonê dibînin. Çi civata çêdibê, behsa kuştinê tê kirin, behsa DAIŞ tê kirin. Tirsin. Dawetekî îdî nabînin. Seyranekî nabînin. Hiflekiya zarokan nîne. Keyfa wan pê werê. Hemî şer e û hemî kuştin e û hemî tiştên ne. Nefsiya dê baba jî ji wan re ne mirtah e, keyfa wan bînin. Nefsiya xwehê wan û birayê wan ne mirtah in. Zarokê me hê piçûk emrê wa hê nebûye du sal dawa dermanca dikin, dawa reşaşa dikin. Gelekî pê esirîne û leystikê xwe ji bîr kirine. Û em dibînin hewîrdorê me herb e û şer tê de heye û yanî tirs gelekî li ser ma mezina heye. Vêca eksê ser zaroka zarok gelekî pê diesire. Wala va kurê min jî weke gotî sal û nîva emrî wî xwedê me çi desta de hebê nizanê pê bileyzê ji xeyna me tu rajê bijî te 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 yanî weke dermanca ji xwe re çêdikê û evê kurê min ê dîtir ber kî re dibûnê dibijî mama wê ha DAIŞ e carê berê talê dileystê tiştê berê dileystê nîne niha. Zarok bêhtir êdî xeyaratê xwe yê şer distênin. Xeyaratê aşîtiyê nastên. Dibînin dora wa tev de weke gotî şer e û agir e û ew e. Carê dibêje li însan ibne bîetê. Zarok jî cizek ji vê civakê ne û weke çawa yê mezin pê tesîr dibe û nefsiya wê zarok hê dehê cara meztir dibe. Gelo tenê ji bav û dayikan tê xwestin dûrkirina zarokan ji çekan û çanda tundiyê an jî ji hemû kesên li derdora wan dimînin?